Dema we şad be guhdarên hêja, hêvîdar im rewşa hûn tê de yeke aram û xweş be. Kurteçîroka ku ez ê îro ji we re bixwînim sal 1993 di bin navê The Death of a Silent Hero de bi îngilîzî hat nivîsandin. Li dû xwendina wê li Sydney di kombûneke xwendina kurteçîrokan de berhem bo yekemîn çîroka di pirtûkeke kurteçîrokan de li Awistralya hat bijartin û van çîrokan di pirtûka bi navê Influence de sal 1997 hatin weşandin. Îro ji di vê daniştinê de ez ê şêweya kurdî ya vê kurteçîrokê bi sernivîsa Lehengê Bênav Kûto ji we re bixwînim. Hêvîdar im naverok bo we balkêş bêt. Lehengê Bêdeng Kûto. Di vê sibeha rojeke destpêka bihara sal 1991 de mij xwe avêtibû ser tax û kolanên vî bajarokê çiyayî. Piraniya xelkê bajêr hîn di xewê de bûn. Bûbûn çend roj ew di rojine weke yên di xewnan de dijîn û di nav şadî û hêviyên xwe de serxweş bûbûn. Gund û bajarên deverê ji hêz û îstixbaratên dewletê azad bûbûn û navendên bajar û bajarokan bi xwepêşandanan, civînan û govendan mişt bûbûn. Berfê dest pê kiribû li ser çiyan bihele. Pûkê bar dikir û ewrên stemkariyê yên reş bi ber bê diketin. Kûto îro ji rojên berê zûtir ji mal derketibû û gavên xwe ji rojên din bezatir ber bi pêş diavêtin. Mij kîbûna wî ji çavên rêwiyên tek û tûk li wî rast dihatin dida veşartin. Tenê dema di navbera wan û wî de neh deh gav diman, serê wî yê hejînok û berbimilê çepê xwar, destê çepê yê seqet û teperepa lingên wî yên weke lingên leşkerên di destpêka leşkeriya xwe de di talîmê de radibûn û dadiketin kîbûna wî aşkere dikirin. Demekê bajarok yekî şên bû û taxên wî ji xelkê mişt bûn. Dema gundiyan lawir, mast û penêrê xwe di berbanga rojê de dihanîn, dengê zengilên di stûyên lawirên wan de meqamekê xweş dihanîn holê. Lê şer ya rast cengên li dû hev, birîn li dû birînê gihandin giyanê bajêr. Birînên pêşîn sivik bûn, lê her ku çekên ji mazatên rojhilat û rojava dihatin kirîn ber bi pêş çûn, birînên ji wan kûrtir û xedartir bi xwe re hanîn. Cengan bextewerî û şadiya daniştvanên bajêr weke mişkên seriyek penêrê nerm bixwin û hêdî hêdî ji holê rakin tune kirin. Gundên li doraliyên bajêr yek li dû yekî hatin wêrankirin. Gundiyên tê de yan hatin girtin, yan hatin kuştin û yan jî reviyan. Dengê zengilên lawiran roj li dû rojê di taxên bajêr de kêmtir bû û rojekê nema. Tişt û kelûpel di firoşgehan de hefte li dû hefteyê kêmtir bûn. Tevî hemî rûdan û serpêhatiyan jî dilê bajêr hîn lê dixist. Di berbanga rojê de hîn jî dengê bêhêzbûyî yê Mele Ewnî bang li xelkê dikir ku nimêj ji xewê bi sûdtir e. Ev denga bû ku dibû nîşana destpêkirina roja Kûto. Diya wî dê ew ji xew hişyar bikira û li dû kurtedemekê berê wî bida navenda bajêr. Rawestgeha Kûto ya yekem mizgefta bajêr bû. Li wir dest û serçavên xwe bi ava rûbara di pêş mizgeftê re derbas dibû dişiştin û dû re berê xwe dida firneya Mam Simko. Nanekî germ ji bo wî her sibe amade bû. Ji wir Kûto xwe digihand çayxaneya Mam Heme yê ku qedehek çayê didayê da li quncikekî çayxaneyê danişe ji nanê germ bixwe û çayê bi ser de vexwe. Daniştvanên bajêr bi çûk û mezinên xwe ve Kûto dinasîn û hemiyan jê hez dikirin. Erê, hin caran zarokine bêvac ew piçekî nerehet dikirin lê mezinan heye wan dikirin û Kûto ji nav lepên wan derdixistin. Carine jî şofêran henek û naziyên xwe bi wî dikirin. Ji paş ve hêteke wî diqurincandin lê li dû ku şofêr û alîkarên wan piçekî dikeniyan, wan perene hûr didanê û ew razî dikirin. Dema li nik şofêran dem nebûya da ku ji bo bîstekê henekên xwe bi wî bikin, Kuto îcar xwe ji paş ve digihand yekî ji wan û ew diqurincand. Yên li wir dikeniyan û hinan pere nedidanê. Pereyên ji bo wî dihatin dayîn elbete ji rojên berê kêmtir bûn lê Kuto ne mirovekî perehez bû. Ya herî girîng ji bo wî xwe îdarekirina rojane bû. Bavê wî ji mêj ve di şerekî li dijî hêzên hikûmeta Bexdadê de di rojên serdariya Mele Mistefayê Barzanî de hatibû kuştin. Kuto çi bira nebû. Tenê xwişkeke wî hebû ya ku ber du salan bi cotyarekî gundî re zewicî bû. Ew gunda jî nema li holê bû û kesî hay jê nebû ka xwişka wî li ku dima zindî yan mirî bû. Hinekan ji danişvanên bajêr bi ken digotin heta ku Kuto li vî bajarî hebe bajarê me namire. Hinên din digotin heta ken li ser lêvên wî hebe me hêvî heye. Di sibeha vê rojê de Kuto dilşad xuya nedikir. Ya rast ew xemgîn û bi tirs bû. Diya wî dema ew ji xewê hişyar kiribû ne weke xwe bû. Wê ew bi kelecan hejandibû û bi dengekî qebe gotibûyê, Kuto, kurê min zû rabe, min îro dengê azana Mele Ewnî nebihîst. Rûdaneke ne ji xêrê re qewimiye heke ne şaş bim. Bi gihîştina hewşa Siyamendê Necar re Kuto rawestiya û li doraliyên xwe nihêrî. Narînê, keça çereng û şêrîn vê sibehê pêş hewşê weke her roj danedimaland. Qîza Necêr her roj rojbaşî li pêş dêrî li wî dikir, pere nedidanê û digotê, Ha ji te re birayê Kuto, du benîştan pê bikire, yek ji min re û yek ji te re. Bi navkirina wî wek bira ew hebkî dilsar dikir. Lê li milê din dizanibû ku mebesta Narînê rêzgirtina ji wî re bû û çawa bûya jî têrê dikir ku ew dengê wê yê delal di destpêka rojê de bibihîse. Nebûna wê li pêş dêrî ew xemgîn kir. Xwest li dêrî xe lê newêribû. Niha ku mij wek berê ne ewqas siq bû, ew ji nişkan ve haydara wê yekê bû ku ev beşê taxê bi tevahiya xwe ji mirovan niha vala bû. Dengekî tenê jî ji derek wê nedihat bihîstin. Xemgîn û dil bi tirsê dagirtî kir ku biqîre lê nikaribû. Ji hemî seqetiyên giyanî li nik wî va yeka ya herî bed û xirab bû. Ew nikaribû biqîriya. Ji mafê qîrînê hatibû bêparkirin. Di demên titizbûn û hêrsbûnê de dikir nedikir ku biqîre lê ji dest nedihat. Weke her kesî bêguman hestê evîn û hezkirinê li cem Kuto jî hebû. Lê xelkê bajêr tew nedihat bala wan ku Kuto jî dikare evîndar be. Ji bo wan Kuto kesekî nîvçe bû. Tenê diya wî tevî hemî kêmasiyên giyanî yên kurê xwe jî dizanibû ku ew kesekî temam bû û hemî hestên di nik mirovên din hebûn li cem wî jî hebûn. Kuto ji gelê xwe hez dikir. Keyfa wî ji destan û stran û çîrokên gelêrî re dihat û heta di şahî û dawetên bajêr de be dilê wî jî dixwast ku destên xwe têxe destine û di govend û dîlanan de beşdar bibe. Lê li ji ber ku seqet bû hemî hest û meraqên wî di kûraniya hebûna wî de di gorê de melûl dibûn. Ax! Wî çiqa meraq dikir ji Narînê re aşkere bikira ku ji wê hez dike. Çiqa dilê wî di kûraniya şevan de dixwest hema qet nebe carekê bi destê wê bigire, lê ne şûna wî di nav civatê de ne jî bedena wî ya di gelek şûnan de seqet rê didan bi cihkirina van meraq û daxwazên dil. Tenê baweriya wî bi Xwedê û hêviya ku ew ê rojekê ji xewê rabe û xwe weke ciwanekî ji seqetiyên giyanî azad bibîne, meraqa jînê di dilê wî de vêxistî dihişt. Lê Yezdanê mezin derheqê wî de qet ne adilmend bû û dihişt ew her bipê û bipê. Ew ketibû 25 saliya jiyana xwe û hîn careke tenê jî giyanê wî û keseke mê diya wî ne tê de negihîştibûn hev. Qet nebe eger Xwedê mafê dengdanê dabûyayê, wî dê bikaribiya ya di dilê xwe de ragihanda. Tew heye ku weke dengbêjekî di nav xelkê de bihata nasîn, dengbêjekî destan û goraniyên gelêrî. Haya wê ji hemî aheng û şahiyên li bajêr cih digirtin hebû. Mam Aram pir kêfxweş dibû dema ew li mala xwe di nav mêvanan de didît. Dema firsendên wisa bi dest diket ku to hindik dima ji şadiya ku wî di dilê xwe de hest dikir bifiriya. Carine dilê wî li Xwedê dima. Çimkî wî guh nedida bergerînên wî. Xwedêyo min qet tiştekî xirab jî li dijî kesekî nekiriye. De çima tu sizayê nerindiya yên din didî min? Wî di navbera xwe û Yezdanî de digot. Kuto her wiha mirovekî niştimanperwer bû. Carekê hemî pereyên hûr yên di berîka xwe de pêşkêşe pêşmergeyan kiribû. Dema hinek ji wan êvarekê ji nişkan ve ketibûn mala Mam Aramî. Li şûna ku mêvanan guhdara helbestvanekî dikirin. Pêşmergeyê berpirs nepejirandibû pereyên wî jê bigire, lê Kutoyê çav bi hêsiran dagirtî nexwastibû destê xwe paşve vegerîne û pereyan dîsa têxe bêrîka xwe. Wey hawar! Wî çiqas ji cil û bergên pêşmergeyan hez dikir. Ji keleşnîkofên li ser milên wan, ji rext û dabençeyên li piştên wan. Meraq dikir hema destê xwe bi ser keleşnîkovekê ve bixweşîne. Lê şerm dikir. Şerm dikir wiha bike. Ditirsiya yên din pê bikenin. Wê şevê Kuto xewnek dîtibû. Li ser pişta hespeke rehwan, keleşnîkof bi mil de, ew di nav refên pêşmergeyan de di newaleke şîn de ber bi pêş diçû. Dema ji xewê hişyar bû, bi kelecan ber bi diya xwe çûbû û xwestibû wê haydar xewna xwe bike, lê kiribû nekiribû nikaribû bi diya xwe bida fêmkirin, ji kerban giriyabû. Bi gihîştina taxa navenda bajêr re Kuto dengek li dû xwe bihîşt. Diya wî direviya û bang lê dikir. Li pêş û paş wê komeke ji jin û zaroyan ber bi wî direviyan. Dema diya wî xwe gihandê nefes li wê çik bibû û bi zorê ji dest hat bibêje kurê xwe, Birev Kuto, birev, bombên kîmawî têne! Kuto ji şîna xwe neliviya. Tevî ku berê piçekî veciniqî jî dirêj nekir ew ji hemî şopên tirsê azad bû. Hewl da ji diya xwe re bibêje, Tu biçe dayê biçe, ez ji vî bajarî nalivim. Qedera min li vir e. Diya wî dest pê kir wî bihejîne, lêxe û gotinên xirab bûne ser zimên, lê çi kir û çi nekir Kuto bi ya wê nekir û ji şûna xwe nelibitî. Kalemêrekî ew dîmena di çav xwe re kir, xwe gihand wan û gote Kuto, Kurê min, guh bide diya xwe, tê bîra te berî sê salan li Helepçe çi bû? Kîmawî 5000 kes li wir kuştin Kuto. Serhişkiya xwe li şûn bihêle û bilezîn xwe ji bajêr bi dûr xe qet nebe ji bo xatirê daya xwe. Kuto berê xwe bi aliyekî ve bada û gav vekişî ber bi pêş neavêt. Kalemêr ew li şûn hiştin û bi riya xwe ve çû. Diya Kuto ji gir tijî bûbû û hêztir ji çavên wê dipiçiqîn. Lê di heman demê de di beşekî dilê xwe de bi kurê xwe serbilind bû ku nedixwast dest ji warê xwe berde. Rojê êdî xwe ji aso bi dûr xistibû û mij xwe bi tevahî ji holê rakiribû. Kûto bi destê diya xwe girtibû û her du hêdî hêdî ber bi mala xwe vedigirtiyan. Dema wan deriyê mala Siyamendê Necar derbas kirin, hat bîra Kûto ku çi benîştî îroj ji bo Narînê di bêrîka wî de tune bû. Di wê bîstê de tankekê dest pê kir ji serê taxê ber bi wan were. Wan tank dîtin nedîtin dengê reşaşan hat û barana guleyan li wan bariya. Destê Kûto û yê diya wî ji hev qetiyan û her yek ji wan li aliyekî taxê ket. Kûto xwe şiya û car din bi destê diya xwe girt. Berî ku ji xwe biçe û destê Narînê di destê xwe de hest kir. Ew ji hemî seqetiyan azad bibû û li ser girekî kesk Narîn li kêlekê daniştibû. Welatê ku wî ew qasî hez dikir ji şer û ji sitemkariyê dûr di nav aramiyeke behiştî de bû. Belê guhdarên birêz min kurteçîroka lehengê bênav Kûto ji we re xwend hêvîdar im ji aliyê naverokê û nerxê wêjeyî de bo we balkêş bû. Di nav xweşî û aramiyê de bimînin ta hevdîtineke din bi xatirê we.